يا نبي سلام عليك يا رسول. Hemî guhdar û şopînerên Bûyer FM careke din siba bi xêr û xweşî be wekî me da diyarkirin ku em ê li gel Seyda Ebdilkerîm Mihemed derbarê roja jidayikbûna pêxemberê umeta Îslamî Mihemed biaxivin ku behsa vê rojê bikin, giringiya vê rojê de her wiha Çi kar û taetin hene ku divê mero di vê rojê de bike. Li gel min ji xwe Seyda Ebdilkerîm li stûdyoyê amade ye. Bi xêr hatî roj baş. Belê Seyda em destpêkê vê bipirsin. Ji bo vê rojê hûn dikarin çi ji me re bibêjin roja ji dayikbûna Pêxemberê Ummeta Îslamî Muhammed selewatên Xwedê li serê. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Taban em îro rojekî ne wek rojê dî rojê cîhanê tevî ne yanî rojê dinyayê îro roja mewlida pêxember aleyhi salatu ve selam. Em misilman wextê ku em îhtîfalê bi mewlida pêxember dikin aleyhi salatu ve selam Ew rojbûna wî ne. Em ne îhtîfalê bi hatina zarokekî ew mirovek hate dinyayê. Welakin em îhtîfalê bi mîlada dawekî dikin, bi mîlada namekî dikin, rîsalekî dikin. Dînekî nû Tê hat dinyayê. Em îhtîfalê bi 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 wîladeta ummetekî kamil dikin yanî. Ne ev roja ku Pêxember aleyh selam tê de bana wê be'se nebana yanî wehy nedihat wê ev dînê hanê paya nebûbana. Fe êma wextê ku em îhtîfalê bi bi roj mîlada Pêxember dikin aleyh selatu weselam mewlida wî em ne îhtîfalê bi bi hatina zarokî adî hatiye dinyayê em dikin. Welakin ji ber ku ev dînê ha tev dal pey wîladeta wî nehat yanî. Seyda tiştekî giring di vir de heye dixwazim bipirsim gelek hene dibêjin ev roj bid'eyî wekî niha berî niha jî ez tem li ser axivîn. Hukmê lidarxistina ahengan di vê rojê de hûn dikarin li ser biaxivin? Taban Mesela hinek hinek yanî evê ku dibêjin taban ev wek teşedudekî ye yanî destpêkê ku em bêjin ji ber ku el esl fil eşya el îbaha qaîdek şer'î el esl fil eşya el îbaha ma lem yerid fîha delîlun şer'î ew nas yanî nasek tiştekî nehermênê el esl îbaha ye ev qaîdek ya ewil a di duwa Wextê çi tiştê hey em ê bikin mîzana şerîetê de. Wextê ku mutewafiq bê bi meqasidê şerîetê re û û wechê xeyriyetê tê de hebê û yanî qenciyê tê de hebê mana tu meqbûl e di şerîetê de. Ema wextê ku canibê dî bê hetmen wê ne meqbûl bê. Berî ez bikevim meselê edilla de ser cewaza mûldê. Yanî Eyda Hacî ye ew Eyd el Fitr, Eyda Remezanê. Wextê ku muxalefetê şer'î bikevnê de tiştê ne dirist, ne şer'î yanî heram e. Ew îhtîfal, ew yanî mewqif heram e. Welew yanî nas pê hatiye û şer'an caiz e yanî bel mendûb e û wacib e jî ino em îhtîfalê pê bikin eyda ve eydê misilmana de yanî. Fe wextê ku heramî ketiye de bû heram. Fe mewlida pêxember jî aleyhî selatu weselam yanî wextê ku guneh nekevnê de xêr e û qencî ye û meclisê selat ale nebî ye sallallahu aleyhi ve sellem yanî rûniştina kombûna di camiya de ye ser zikrê Xwedê Teala sîreta pêxember aleyhî selatu weselam medîh û înşad di pesnê pêxember de aleyhî selatu weselam fe îzan Mutewafika bi şerîetê re. Ve bitalî yanî ev gotina ino bid'e ye, gotina bid'e ne deqîq e. El bid'a ji ku dê hatiye? El bid'a el îtyan bi şey'in ala ala bi şey'in gayrî mesbûq. Ino tiştek weke Xwedê Teala dibê bedî'us semawatî wel erd. Çi mana bedî'us semawatî wel erd? Yanî erd û ezman çêkirine bê mesîl û bê sabiq. Yanî berî wî kesî wek wê çênekiriye. Fe wextê ku em tên îhtîfalê mewlida pêxember dikin aleyhî selatu weselam. Gelo hijêkirina pêxember aleyhî selam bid'e ye? Na. Sîreta wî em bixwênin bid'e ye? Na. Em medîha û enaşîda di medhê pêxember de bêjin esman bid'e ye. Na. Em xelkê kom bikin ser zikrê Xwedê Teala, em meselen xwarinê bela bikin, em ev heme ne bid'e ye. Ev dikevin di bin meqasidê şerîetê de û delîlê şer'î de. Fe ê min bi xwe gotina bid'et Bilkamil yanî xelet e di vî mewduî de yanî. Tenha behs kir ser delaila yan delîlên ku vê rojê îcaze dikin heger tu me re parve bike. Tamam. Taban edille ji Quranê hatine û edille ji sunneta pêxember hatine aleyhî selatu weselam û edille ji waqi'ê sehaba ew cîlê ewil yanî xeyrul qurûn pêxember re bûn aleyhî selatu weselam evne û û û ulemayê misilman e ê kevn û ê nû. Em bokan bê selef û xelef yanî. Ev temam edille ji va temama hatine. Delîl ji Quranê. Xwedê Teala dibêje, Qul bi fadlillahî we bi rahmetihî fe bi zalike felyefrehû. Xwedê Teala dibêje, Qul bi fadlillahî we bi rahmetihî fe bi zalike felyefrehû. Taban ulema dibêjin inu yanî Xwedê Teala gotiye, Wema erselnake illa rahmeten lil alemîn. Û Xwedê Teala di vê de de gotiye, kêfê bikin. Felyefrehû, bi rehma Xwedê Teala. Û Xwedê Teala û bi sifê pêxemberê xwe daye, Wema erselnake îlla rehmeten lil-alemîn. Fe em kêfê bi wî pêxemberî dikin, bi wê bi wê rehmê dikin. Û Xwedê Teala emrê me kiriye inu em kêfê bi rehma Xwedê Teala bikin. Xwedê Teala dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû izkurû ni'metallahî aleykum. Û çi ni'met Û çi rehme meztir ji ni'met û rehma ku Xwedê Teala pêxember ji me re şiyandiye aleyhî selat weselam. Fe em kêfê bi bi vê bi vê rehmê dikin, kêfê bi vê ni'metê dikin yanî tişt ti ni'met meztir nînin ji ji ni'meta îmanê, behweriyê. Em me behwerî û îman me anî bi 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 xêra Vî pêxemberê he aleyhî selatu weselam fe ji ber wilo yanî ev edille ji Quranê û xeyrî way jî ayetê Quranê hene yanî Xwedê Teala çi nebîkî şiyand wî nebî wî pêxemberî mizgîniya pêxember da aleyhî selatu weselam daye ummeta ummeta xwe. Û weke tu bê kêf kêf pê kirina. Bele. Pêxember aleyhî selatu weselam ewwel men ihtefele bi mewlidihî sallallahu aleyhî weselem. Ew yê ewwel e ku îhtîfal bi mewlida xwe kir. Çilo, delîl. Dibêje Pêxember selam kane yasumul ithneyn. Kul ithneyn kane yasum. Her duşem bi rojî digirt. Fe suile an zalike el-yewm. Got ya Resulullah ev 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 roja he tu harîsî tu rojî digirê. Çi çima? Got ku zalike yewmun wulidtu fîhî we unzile aleyy yanî wehî jî di wê rojê de ser min peya bûye. Mezê girê de ev rojî digirê. Yanî bê mana ino bi weke xwe kêf bi bi roja yanî mewlida xwe kiriye yanî rojî girtiye. Ê Muawiye dibêje radiyallahu anh sahabiye dibêje dibê beynema nahnu culusun fi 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 fil mescid iz dexele aleyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dibê Pêxember sallam derbas bû meyzand em kom bûne. Got me hûn ji bo çi rûniştîne hûn kom bûne? Got ya Resulullah wellahî em rûniştine Em behsa rehma Xwedê dikin û em nimetê Xwedê tênin bîra xwe û tu ji me re şiyandî û em em înqaz kirin ji dalaletê û ji cahiliyetê û ji şirkiyata. Dibê Pêxember sallam got Allahî ew dan sondê got hûn nerûniştine illa ji bo wilo? Got erê wellahî sond xwarin. Got wellahî ema wellahî got min ji we ne ku ez ji we pirs dikim Ino ez teşkîkê bû ew tuhmeten lekum gotiye ema innî lem es'elkum tuhmeten lekum welakin nezele aleyye Cibrîlul an qale innallahe yubahî bikumul melaîke yanî weke dibê Xwedê Teala pesnê we dê li pêşiya melaîketê xwe ino mêzên rûniştin ser zikrê min û ser ino behsa ni'metê min dikin û behsa rehma min dikin û behsa hatina pêxemberê me dikin aleyhî selatû weselam. Fî hal Ino em bêjin walla çima hinek wê bêjin çima teyib çima sehaba îhtîfal pê nekirin. Ew çima Pêxember selam bi xwe îhtîfal bi mewlida xwe nekir. Pêxember selam û sehaba îhtîfal kirin welakin bi şiklekî weke wî wextî yanî. Ino wî wextî rojî yanî rojî girt şukrin ji Xwedê re ino dayikbûna xwe. Mewlida xwe. Sahabe yewmiyen îhtîfal pêxember dikirin aleyhî selatû weselam. Yewmiyen her roj çavê xwe kil dikirin bi dîtina pêxember aleyhî selatû weselam. Ku yek ji wana yanî danekî pêxember nedîtibe aleyhî selatû weselam nexweş diket. Me'dî zer dibû. Yanî Pêxember selam carkê vegereha malê ye meyzandiye yek sehabî li ser ber devê deriyê wî rûniştiye. Meyzandiye weke eno nexweş e. Gotiye ya fulan mellezî ecleseke hune? Gotiye ya Resûlallah wellahî ez hatim min pirsa te kir gotin em gola derketiye min tu nedîtiye. Ez ji xwe re fikirîm min got ev kê daneke ez min ez nehemiland ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ez nebînim. Fe çawa siba roja qiyametê heger ku em bikevin cinnetê de ê wî ew meqamî bilind de bi enbiya û bi salihîna re û bi şuheda û bi salihîna re ê min ez ê weke dibê derecatê nimiz de bim. Rabû Pêxember selam çi got? Got ente maa men ehbebt. Ew di hedîskî dî de yuhşerul mer'u Maa men eheb. Seyday em dikarin vê pirsin gelek dibêjin ku roja 12 mehê ji xwe mehên hicrî em behs bikin. Tê de çêbûye û gelek dibêjin ku di hevdê mehê de yê kîjan ya rast e. Hinek ji evê ku yanî muareze dikin dibêjin dibê muekked e Eno Pêxember aleyhi salatu weselam roja yanî duwazdehê Rebî'ul Ewel wefata wî ye. Bes ne muekked e Ne muekked e eno wîladeta wî di vê rojê de ye. Ma eno eqwalên hene yanî gotinên hene di tarîxê de û sîra de eno di vê rojê de çêbûbê. Sewaen di vê rojê de bê wela di vê rojê de bê. Ême em îxtîsar nakin kêfa me bi Pêxember aleyhi salatu weselam bi rojekî tenê. Ana ev meh temam meha wîladeta Pêxember aleyhi salatu weselam kîja rojê de dikarê îhtîfalê pê bikê. Ser sîreta dayikbûna Pêxember selam û roja ku wîladet bûye. Dibê wextê ku roja ku çêbûye Ebû Leheb marûf e amê Pêxember aleyhi salatu weselam welakin ser kufrê bû. Heta ayeta Qur'anê paya bû tebbet yeda Ebî Leheb û ser kufrê mir jî yanî. Fe dibêje Thuweybiya cariya wî bû bîmane xadima wî bû li cemê bû. Dibê wextê ku Pêxember Muhammed aleyhi salatu weselam çêbûye dayik bûye dibê hatiye mizgînî daye amê wî na Ebû Leheb. Fe dibê Ebû Leheb ji kêfa re Taban Pêxember selam wextê çêbû bavî miribû. Fe dilê wî bi kurê birayî re vebû. Rabû gotiye de gohera tu hurrî. Yani ew ew aza kir ji ber ku mizgîniya wîladeta pêxember daye de aleyhi salatu weselam. Fe dibêje dibê Ebbas, Ebbas ew jî emê pêxember aleyhi salatu weselam û birayê Ebû Leheb e. Dibêje dibê di xew de Ebû Leheb dîtiye. Gotiye çi halê te ye? Gotiye wela ez di agir de me. Illa inu her duşem ew her êvarê duşem be ezab ser min sivik dibe. Got çima? Got bi fedla ku min Suweybiye min aza kir, min wextê ku hat mizgîniya Muhammed da min aleyhi selatu weselam. Fe ulemaa gotiye dibê wextê ku ev yekî kafir e ji kêfa wî bi wîladeta pêxember hat aleyhi selatu weselam di agirê cehnemê de agir ser sivik dibe. Fema baluke bi însanê mu'min Wextê ku kêfxweş bibe. Ê şair tê de gotiye, gotiye Îza kane haza kafiran caa zemmuhu we tebbet yedahu fil cehîmî muxelleda. Ata ennehu fi yewmil îsneynî daîmen yuxeffefu anhu lissurûrî bi Ehmeda fema zannu bil ebdillezî tûle umurî bi Ehmeda mesrûran we mate muwehhîda. Fema baluk inu yek misilman e û muwehhid e û aşiqê pêxember aleyhi salatu weselam û kêfa wî bi wiladeta pêxember tê aleyhi salatu weselam. Wextê ev yekî kafir e Xwedê Teala wilo jê re dike. Fema baluke bi însanê mumin. Seyda niha te anî ser ziman hedîsekî pêxember ku dibêje kane yasûm el ithneyn rojiya di vê rojê de taybet bi boneya ji dayikbûna pêxember Muhammed dibe yan na? Di rojî kîja rojê salê de çêdibe ille du roj tenê. Her du her du rojê eydê. Yanî her du eyd. Roja ewil ji eyda fitr û eyda haciyê her çar rojê eyda haciyê Eid el Adha. Di vir de rojî çênabe ema wekî dî bi tebîetil hal eno sunneta. Yanî sewan di roja mewldê de bê wele di heyva mewldê de bê wele di çi rojê salê de bê ino dişemb û pêşemb ev sunneta Pêxember aleyhî selatu weselam ino dişemb û pêşemb ala tûl bi rojî bû. Û aniha gelek misilman yanî dişemb û pêşemba rojî digirin yanî. Sewan bisedfê roja mewlda Pêxember selam wele xeyr roj bê. Ez vê bipirsim gelek kes vê rojê wekî eydekê îtîbar dikin ev tişt Rast yan na? Dikarî ji me re çi bibêjî ser? Yanî em ême di şerîetê di îslamê de di eyd tenê ji me re muşerra in. Meşrû in di eyd tenê. Belê. Di em bê di kurmancî cejn. Ema xeyrî va her du roja em nikarin bêjin eyd. Yanî a pêxember aleyhî selatû weselam em karin bê zikra yanî bê bîranîn yanî. Zikraka, yanî em tênin bîra xwe, hedesekî mezin e di îslamê de çêbû, wîladeta Pêxember aleyhî selatû weselam. Ema em em nabêjin eyd, em nabê Eyd el Mewlid, em bê zikra wîladet Nebî sallallahu aleyhî weselem. Di vê rojê de mirov kare çi bike? Em bibêjin ji alî taatan, em bibêjin li mêj yan dua yan lava. Çi gerek e ku di vê rojê de bikin? Qaîdek am em karin bêjin, çi tiştê ku xêr tê de hebê, Di vê roje de tu bikê ew îhtîfale heqîqî ye bi mewlida Pêxember eleyhî selatû weselam. Te rojî girt weke te kerem kir ev mesnûn e û te îhtîfal bi Pêxember anî eleyhî selatû weselam emelîyen te suneta wî tebiqand ev yek. A diduwa te xwarin wezeand sedeqat meşrû in di îslamê de sewan te xwarin gerand wele te arîkarî Pere te dan feqîra, wele te xwarin çêkir weke berê tê bîra min. Yanî çi mala heyî di roja mewlida Pêxember de aleyhî selatu weselam xwarin çêdikir û cîranê xwe tanîn serê. Di gunda de wilo bû. Fe yanî kêfek bela dibû di nav xelkê de bi ino Zikra mewlida Pêxember aleyhî selatû weselam. Di îctîma di mizgefta de ew di mala de ser xwendina mewlida Pêxember aleyhî selatû weselam, bîranîna sîreta Pêxember aleyhî selatû weselam, selewat ser Pêxember aleyhî selatû weselam, xwendina Quranê û zikrê Xwedê Teala ev bi vî bi vî awayî timamî ev dibe mewlid bi îhtîfal mewlida Pêxember aleyhî selatû weselam. Ez bipirsim Seyda, ahengên mezin yan îhtîfalên mezin dibin di vê rojê de pêk werin? Di gelek dewletên erebî yê ku ji xwe vê rojê bi bîr tînin, gelek kes hene moman pê dixînin berî wê bi rojek yanî şema pê dixînin, gelek ahengên mezin li dar dixînin. Ev yek dibe yan na? Li cem me li devera me çi guncaw yan çi munasib e ku em bikin? Belê taban em em bi yanî şeklê mûlidê yanî awayî bi çi awayî em em ne pêre ne ku weke dibê teqlîda xeyrî misilmana werê kirin yanî. Eno ez weke ena di sersalê de û weke di xeyrî munaseba de meselen fitaşat berdin û fîşekat berdin û sîlah ev timam ez daîmen yanî di vê munasebê de û xeyrî vê munasebê ed ed rekizênim eno gerek ev tişt nebin. Di tüyî munasebat ana di eza de sîlah diberdin, di daweta de sîlah diberdin, di sersalê de, di îd mîlada de fe dihaya çê dibin. Taban ev tişt divê ji xwe xaseten mewlida Pêxember sallam divê ev tişt bi nî nebê yanî ev na ke em bêjin ke şekil. Ema îhtîfalê îhtîfalatê dewleta em tişecayênin inu ser mustewayatê mezin îhtîfalat çê bibin çimanê Em yanî misilman em bênin bîra xwe û em pê behsin û ev rojekî taybet e, rojekî xas e, yanî ne rojekî ne wek hemî roja ye. Xaseten aniha êl xerb. Şevê dî yekî ji mir şiyand vîdyo ji Keneda. Li camiyê rûniştîne û mewlidê, îhtîfalê bi mewlida pêxember dikin aleyhî selatû weselam. Em mihtac in ino em tarîfekî xweşik û bi rastî em bigihînin xerb xaseten ev misilmanê ku li xerb jiyan dikin em bigihînin em bigihînin wa kesê dor dora wan e ino pêxember aleyhî selatû weselam û silûka wî ji ber çi xerb dixwazin yanî ke ino destin pey hene ino teşwîha sûreta pêxember bikin aleyhî selatû weselam her serê fetrekê tê bibihîzê risûm risûmat karîkaturî ye musî e meselen tesrîhaten îsaa pêxember dikin aleyhî selatû weselam fe em dixwazin ino evê misilmanê me ê ji derve li Ewropa li Emrîka li Xerb yanî sûretekî xweşik ser pêxember bidin aleyhî selatû weselam fe ev roja mûldê munasebeke û furseke ku em wa bidin naskirin. bi pêxemberê rehmê û bi pêxemberê însaniyetê. Ez behsa molidê bikim. Ji xwe gelek kes di vê rojê de molidekê çêdikin, taybet di malan de ez bibêjim. Ew molida tê xwendin rast e, ew çi pirtûk e ger hûn behsa wê bikin tiştên tê xwendin çi ne û gerek çawa bi şêweyê şiklê vê molidê? Taban mewlûd gelek hatine elfandin, ew kesê ku danîne helbet yanî ji hijêkirina pêxember aleyhî selatu weselam di vir de wilo nuqtek biçûçik heye ez dixwazim bixim di nav vê vê xele vê vê meselê vê nuqteyê de evê ku muarid in ji mewlida pêxember aleyhî selatu weselam dibê ewilî yê ku îhtîfal bi mewlida pêxember kir aleyhî selatu weselam Fatimî bûn. Fatimî li Misrê bûn. Fatimî eslê wan e, cihû bûn mulûkê wan e, hatin Misrê û îdîa kirin en-neseb îla ahlil beyt û ino em te zarokê Fatîma keça pêxember in aleyhî selatu weselam ji ber wilo navê we kirin Dewlel Fatîmîye û xwe navê we Dewlel Ubeydîye bû nisbeten ê muesisê dewletê Ubeydullah ew îla axirî. Emma Heqîqet Îmamê Siyûtî razîbûna Xwedê lê bê dibêje dibê ku ewil îhtîfal bi mewlida pêxember kir aleyhî selatu weselam bi şiklekî resmî bi va îhtîfalat û bi va karnaval emîrê Hewlêrê bû. Emîr nisba wî El Irbilî bû. Belê. Navê ne ne li bîra min e. Nisba wî El Irbilî bû nisbeten îla Erbîl. Dibêje dibê şer'ê Hewlêrê Heta îro hê ew adet heye. Aniha terê Hewlêrê wek îro aniha îhtîfalat in. Qel'a mizeyene û şare raxistî ne bi enwaê hilwiyata û bi xwarinê û weke dibê kêf e û milet kom dibê di vê munasebê de. Hê yanî beriya 600 700 salî Emîrê Erbîlê ev adet çêkir û heta îro ew dişopênin xelkê wê derê û di wê rojê de çiyekî ku Di ser mesela Mûldê te got ku di ku di bi vê munasebê mewlidekî bielfênê ew dikerimand yanî zêr zêr pê ve dikirin zêr di danê de ino wela şi'rek, helbestek, qesîdek, medîhek bi bi vê munaseba Mûldê çêkiriye û hatiye xwendin. Fe şiklekî muhedded nîne ji mewlidê re yanî. Ne îhtîfal pê û ne xwendina yanî ino pirtûkeke wele tiştekî xas weke ino bêjin Quran yanî bela teşabuh nîne. Bi erebî hatiye elfandin, bi kurdî hatiye elfandin, bi farsî, bi tirkî, bi hemî zimanê dinyayê di mewlida pêxember de aleyhî selatu weselam yanî mewlid hatine çêkirin û têne xwendin. Bi kurdî ya ê min niha li cem min bi xwe di mekteba min de şeş mewlidê kurdî hene. Şeş mewlidê kurdî, şeş ulemayê kurda misilmana çêkirine. Her yekê gorî tiştê ku hay Xwedê Teala ew îlham kiriye û hatiye bîra wî di pesnê pêxember de daye aleyhî selam. Fe bi çi awayî heta ku ne bi vê şiklî ên wela mewlûdê em werên bixwênin wek me gotî em rûnin kes nîne mewlûdê bixwêne ew mewlûd nîne em bixwên em dua bikin zikir bikin selawata ser pêxember bidin aleyhî selatu weselam sedaqate bigerênin Ev ev e mewlida pêxember aleyhî selatu weselam. Ew em behsa wî bikin, em sîreta wî bêjin, şemailê wî ne îla axirî. Seyda te behsa sedeqa kir ji xwe min ê bipirsiya. Di vê rojê de gelek dixwazin ji xwe sedeqan bigerînin. Çi gerek ku bê gerandin, şekir, şêranî yan goşt yan hemû dibin dikaribe li ser ji me re biaxive? Wellahî yanî evna derî vekiriye yanî tiştekî weke dibê mexsûs nîne yanî muxesses yanî însan û îştîhada xwe. Wextê ku ez bibînim pere pêr hene pera bigerênê ino feqîr çêtir haceta xwe zanê baş e. Yekî gola goşt bihaye û ji feqîra nayê ez ê goşt kirim ew ferûc nakirim û ez ê bela bikim kane bîha we ni'met yanî. Yek bêje wela ez ê selekî xîzaî çêkim, yekî bêje wela yanî bi çi şiklî bê werê gerandin ti mişkile nîne yanî. Fe roja mewlidê yanî rojeke xêrê ye. Fe çi tiştê xêrê tu bikê tê de ew na îhtîfale bi mewlida pêxember aleyhî selatu weselam û xwedê pêxember gotiye aleyhî selatu weselam înnemel e'malu binniyat. Her însanek emelê ku bikê Gorî niyetayî, niyetayî ji bo Xwedê ye û kêfa wî bi pêxember tê aleyhî selatu weselam, Xwedê Teala wê gorî niyetayî bidiye de înşallah. Em bi dawî bikin duayên taybet di vê rojê de hene ku mirov bikin. Behsa duayên taybet heger duayên xas hebin di vê rojê de mirov bikin. Dua tiştekî ew jî muxesses nîne yanî di vê rojê de. Çi dua hebê? Eddua muxul îbade weke pêxember gotiye aleyh selat weselam ew eddua huwel îbade di hedîsekî de dibêje fe çi duayê hebê warid e û caiz e. El-ikthar min es-salat ala nebî sallallahu aleyh weselem fî hadel yewm di vê rojê de û ji xeyrî wilo yanî ez tênim bîra temeşevan û guhdara her êvarê îna û rojê îna yanî em Hijêkirina xwe ji Pêxember re aleyh selat we selam û bîranîna wî na û zikra wî na em nekin rojek di salê de. Evê ku dikin rojek di salê de û ji xeyrî hingî ne li bîra wa ye û îhtîfalê pê nakin û selewata ser nadin û hijêkirina wa jê re hema di vê rojê de ye ne durist e. Ev na yê ê ê weke dibê hijêkirina însanê aq e ê ku dûrî pêxember e aleyh selat weselam. Însanê misilman yanî saleweqat hij pêxember dike, saleweqat li bîra wî ye, her roj zikra wî dike, selewata ser dê xaseten weke meselen asar hatine di hedîsê pêxember aleyh selat weselam gotiye ekthîru aleyya min es-selatî fil-leyletil garra wel-yewmil ezher. Ew fî leyletil cumua we yewmil cumua. Ev na yanî musteheb e ino em pirse em selewata zêde bikin ser Pêxember eleyhî selatu weselam. Gelek spas Seydayê Ebdulkerîm Mihemed ku tu li gel me bû. Di dawiyê de dixwaze tiştekî bibêje di bîra guhdaran de bîne. Belê em ez dixwazim bêjim yanî ev roja henê yanî roja Mûlde Pêxember eleyh selat weselam fursetek e ku em wek me gotî em em wefaa me ji Pêxember re eleyh selat weselam ê ku bi sebebê wî em hîdayet bûn bi sebebê wî na Xwedê Teala dibêje Allahu weliyyu lezîne amenû yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur wellezîne keferû ewliyauhumut-tağut yuxricunehum minen-nuri ilez-zulumat Ulaîke ashabun narî hum fîha xalîdûn. Heger ne pêxember bana aleyhî selatû weselam em ê ne ser riya hîdayetê bana. Îro alem tev bi haceta menhecê pêxember aleyhî selatû weselam û şerîeta pêxember aleyhî selatû weselam û hediya pêxember aleyhî selatû weselam û îro alem muheyea îstiqbala dawa pêxember bike aleyhî selatû weselam weke Xwedê gotî bil hîkme wel mew'îzel hesene. Îro navê herî bêhtir Bela bûye li dinyayê navê Muhammed e aleyhî selatû weselam di alemê tevî de yanî û di Ewropa de navê di dua de bêhtir bela bûye el ekser intîşaran fî Ewropa navê Muhammed e aleyhî selatû weselam. Fe îro alem muheyya e ji ber ku di meşakila de dijîn fe mihtac in inu vegerin tiştekî ku pê mirtah bibin ew dînê Muhammed e aleyhî selatû weselam. Gelek spas careke din guhdar û şopînerên me em bi dawî bikin hevpeyvîna xwe. Bimînin di xweşiyê lê li bendî kurta nûçeyên bi zimanê erebî li gel Şêrîn Sîdo wên piştî wê navberê.